Me xwest taybet li ser rewşa Cindirêsê rawestin, gundên wê, rewşa Efrînê, bajarê Efrînê û gundên wê rawestin li gel mêvanê xwe birêz ew jî bi xwe xelkê Efrînê ye, birêz Ednan Mistefa endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Birêz Ednan dema te baş be, spas ji bo amadebûna te, sersaxiyê ji malbatên Qurbaniyan re dixwazin û bi hêvî ne ew kesên birîndar bi zû rehet bibin. Eger tu destpêkê de rewşa Cindirêsê ka niha piştî şeşî mehê niha rewşa Cindirêsê çi ye, xelk di çi rewşekê de dijîn? Rêz û silav ji we re û ji karmendên ARKê re û bi rastî hemî îlamê kurdî xweşik li ser rewşa Efrînê sikinîn. û berdewam lêkolînê li ser dikin. Berî her tiştê spasiya hikûmetê Herêma Kurdistanê û miletê Kurdistanê hemiya û merceiya miletê Kurd Serok Mesûd Barzanî dixwazim yanî pîroz bikim li wan ji ber wan kanî wek Serok Mesûd gotî serweta min 48 miletê Milyon Kurd in. Bi rastî ew gotin bi cih anî û xwe gand kanî biganda Efrînê. Ji ber Efrînê pênc sal in di dagirkeriyê de ye. Ji berî wê jî digotin em bêxwedî ne, em bêkes in. Efrînê pê hesîn hir û xwedanan xwe hene. Ewa tiştê herî sereke bî. Lê Wek te gotî rehme li miriya bê yê canê xwe ji dest dane ji vê kareseta çêbûye kareset bi rastî kareset bû li bajarokê Cindirêsê bi taybet û derdorê wê li Efrînê jî çêbû kêmtir bû ziyanê wê yanî kêm bû çend bî Li Efrînê wekû bajar wekû navenda bajar erê wek navê bajar Cindirês ana di rewşekî pir xerab de dijî ji ber te dî bi derengî gihîştinê kabla ji ser wê miriya rakin. Û heta bi ana jî teqrîben yanî wek îspat yanî bi reqem 270 bînaya ketibû ji 270 bînayê niha teqrîben 50 bînayê ra nekirine hîn yê din hemî mane wek xwe mane hîro wek dezga xêrxwazê Berzanî yanî ji xwe re planek dîna bîn biçin Cindirêsê û aliyekariya bidin kesêd bi rastî ew Malê wan şehetî ne, li derva mane, bêxwedî mane, bi hewcet in, bi wan gînin. Lê me'lesef çûn gotin em ê herin tev meclis mehellî. Yanî plana xwe dîna bîn herin bi meclis mehellî re û li derî bi derî lêxin û bidinê. Me'lesef erebê dewrûberê Cindirêsê yanî ew jî bo bikin ji muhtacbûne yanî ji muxeyematê Ra ji Etmê de, ji Mihemediyê de, ra ji Mixeyemê Avrazê, ra ji Bilbilê hemî li wir top bîne, her kesekî li ber mala xwe, li ber çadira xwe kesek hêştî, yê dî hemî li wir top bîne, çi musaede her li ber bibin. Niha gelek behsa Cindirêsê tê kirin. Niha ziyan bi tenê li Cindirêsê yan gundin dî hene? Li gunda jî heye. Li gunda li gunda li Yalanqûz taban bi ser Cindirêsê ve ye zêde çêbiye. Li Kûra çêbiye, li zêde li Kaxrê çêbiye, li Remedano çêbiye. Yanî ew xetê bi ser Cindirêsê ve li Hec Hesno wê derno tedî çêbiye derê heta bi Hemamê û Baflûrê wirno û Şiyê çêbiye, li Hêkiçê ye, li Senorê ye. Yanî li va gundê di wê xetê re derê ber Cindirêsê xetê pê ber pî Bilbilê û pî em bên gundê Husê û Mabeta wirno zirar nebûye. Yanî zirar bûye zirarên newe mirî tine ne. Elhamdülillah yani û yê malê şeetinê jî ya maleke ya dudine ya pêwîstiya xelkê bi çi heye birêz Adnan? Ana pêwîstiya xelkê kesê yê resel li cindirê sêmane ewana pêwîstiyê wana bi çadira hene. Na çadir, betanî, xwarin ev tiştê sereke ye. Lê mişkile yanî ev ev kesê der û dûrê ev kesê ziyan nedîne ewana top dibin li wan jî dihermînin. Yanî ev dezgeh nikan xwe bigînin wan ew ê rastî pêwîst. Rastî pêwîstî xwe pê heye dezgeh xwe nikanê bigîne wan. Êcar îro gor malûmatê gihîştin min û min tewasul kir bi camêra re got me îro nikanî li Cindirêsê bela kira. Em me berê xwe da makîne şandin hêkiçê û şiyê va. A got sibe de em berê xwe didin gunda ji ber kesê me li Cindirêsê yê mir jiyana xwe da da yê xweş mayî gî vegerîn gunda îcar li gunda dextik çêbiye. Yanî ev kesên me wek miletê Efrîn resen wek kurmanc. Gîl gunda belo bîn. Yanî her Remezana her malekê çar mal ketinî. Her satiya her malekê sê mal mîvandarî hatine ser wan. Barê wan jî giran bûye. Çolaqa bûwe tûnî. Her gundekî bûwe tûnî bûye. Car min heta ne vê re got wela got me jî we yanî plan dînayî sibe em berê xwe bidin ev gundê di mîvan li ser wan pir bûne. Yanî malê wan li Cindrêsê çûyîn derbîn vegerîne gunda. Vegerîne gunda cem merivê dixwe. Merovê dixwe jî yanî her malik nikane ew qas kes îdare bike. Birêz Adnan doh berpirsê rêxistina bêjin dezgeha Barzanî ya Xêrxwazî digot karaset gelekî mezin e. Bêguman ew li wê derê û dîtiye. Got karaset gelekî mezin e û di roj şevekê de nayê çêkirin û nayê serrastkirin. Ji bilî em bêjin beriya ku em behsa çûna dezgeha Barzanî bikin. Tu dezgehê dî, tu rêxistinê dî yên mirovî berê xwe dane Efrînê li Cindirêsê? Na, berê dezgeha Xêrxwaziyê Barzanî. Na, na, piştî wê, piştî wê me besta. Wellahî em dibîsin. Na kes çûye yanî em bêjin Siûdî bin, Qeterî bin, Kuwêtî bin. Wek Em dibîsin bes me nediye. Me bi çav nediye. Xelkê me li Efrînê negotî ev dezge derbas bîne. Bes di îlam de hatî gotin. Ema tewasulê me bi mantîqê re negotine kes derbas bûye kes hatî kes. Derbasbûna dezgeha Barzanî Birêz Ednan wekû yekem dezgeh berê xwe da Efrînê û bi hawara Efrînê ve çû. Hûn wekû xelkê Efrînê çawa vê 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 gavê dinirxînin? Ev biryara dîrokî ya ku ji Serok Mesûd Barzanî de hatiye çawa tê wesifkirin? Bi rastî yanî mirov wexta li temaşeyê dikir û xelkê Efrînê me vê re şor dikir û kesûkarê di min jî çûbûn û mirovê di min jî çûbûn ji gund çûbûn îstîqbala wan li Efrînê girî me re dihat. Yanî istirê me bibîn du istir. Bi rastî istirkek yanî istirek çavekî şabûnê bî. û çavekî istirê karesetê bî. Kareset mezin bî, hemî bi ser xwe de digiriyan, meriyê dixwe, mirovê dixwe, kes û karê xwe şehîd bîne, wenda ne, lê digerin. Heta bi ana yanî wextê em dibê dor 170 ew 220 bîne hîn nehatine rakirin ewa gî milet di bin de ye. Yanî teh û cindirêsê boş tune bî. Çavik li wir bî û çavik jî ji ber miletê Kurd tedî tî bî. Xelkê Efrînê bi taybet digotin ev kareset tê serê me, em bê xwedî ne. Ne ne partiyê di me li me xwedî derketine, ne ENKS'ê li xwedî li me derketiye, ne tu meclîsî xwe li vir vekiriye. Yanî ji roa ewil de em dibên dibê Meclîs Wetenî mekteba xwe li Efrînê veke, îstîqbala miletê xwe bike. Fe wexta dîn Ev dezgeh gihîşt wê derê û bi ala Kurdistanê û miletê Efrînê jî tu bi xwe ji Efrînê tu zanê yanî tî tî wek gulik çelmisî bû ji ber hezkirinê xwe ji ala Kurdistanê re. Te dî êşê derd û êşê xwe ji bîr kirin ala Kurdistanê bilind kirin û maç kirin û hembêz kirin. Dawîn pirsyar vekirina nivîsgeheke berdewam wekû ji Birêz Serokê Dezgehê tekez kiriye ku ew roj din li ser vekirina mektebekê çi li Efrînê be çi li Cindirêsê be. Ew ya ku çawa bandorê li ser pêşxistina em bêjin qerebûkirina ew ziyandîtiyan wê were kirin. Wallah ez dibêm eger dezgeh kanibe terxîsekê werbigire û mektebek xwe bi taybet li Efrînê bê çêkirin ez dibêm ema eva nîvê rêzgarkirinê Efrîn e. Nêvî rêzgarkirinê Efrîn e, ji ber her kesekê hesaba jê re bike, ev çete ew qas wê destdirêjiyê nikan bikin û hema wexta Meclis Wetenî jî li kêlek wê ofîsa xwe veke, partiya me jî li kêlek wê ofîsa xwe veke û xwedî li miletê xwe derkevin, ez dibêm Efrînê rêzgar bibe. Gelek spas ji bo birêz Adnan Mustafa endamê Desteya Rawşkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas. Zor spas.